çiyayê nazan. 2019 deng da çiyayê nazan. Hadi meşir, pîli meşir jinên. Tîlîliya ber mala desta berjina. Tîlîliya ber mala desta berjina. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Dulaka, Gulgula, Hebuna, Xeberata, Adaleta, Demokrasiya, Jina jiyana. Navê min Edlê, kuna min Bekir e. Kujiya Kobanê û komkujiya Helincê. Lê em dibên sêrî de bira serê malbata şehîdan yek bi yek sax be. Şifayî ji birîndara re em dixwazin ê ku xapandina şev nîşeva şevê re ê ku dijmin pêlanê xwe danî ê ku bi biqasa gelê me bi komkujiyekî mezin re derbas kir. Em dê bira serê Rêber Apo sax be, serê gelê Kurd her çar parçan sax be. Lew nikane ti caran projeya jinê tineyî bike. Ew jina ku hîro xwe li her hawî de xwe rêxistin kir, di milê eskerî de, di milî siyasî de, milî rêxistinî de, jina ku xwe perwerde kir, projeya Rêber Apo kire mîjiyê xwe, kire dilê xwe, lê ti kes nikane sînora jinê re çêke. Dinya alem wek hikûmeta demkî wek jinê qebûl nake. Lê dinyayê em qebûl kirine û me jî xwe qebûl kiriye. Hîro me deftera xwe dayê ser dilê xwe. Me gavê mezin avîtine. Ê ku nikanibû kêleka pêşiya çetan bisekîne jina Kurd bû. Ê ku bi tilîlî û zilxitê xwe alê xwe di her derê de çik kir jina Kurd bû. Şoreşa Rojava a her çar parçan bi jinê hate naskirin. Dîna me, banga me ji her çar parçayên taybet ji hevalên jin re destê xwe bikin yek, tekoşîna xwe xort bikin, serî rakin. Wek şerê taybet kêlekê me nemeşê. Hîro bi hezaran jin li vir kom bûye. Hîro berê xwe dide cihê komkujiya Helincê. Sal bi sal birîna me dibare dibe. Lê em ê bibin melhema birîna xwe. Me soz da Helinca Rengîn. Me soz da bûyara ku bi bi xapandina dijmin re ew çetê ku li pê me, ew îxaneta li pê me kirî li wê tûl întîqam rabin. Ti carî em ji bîr nakin. Sal bi sal ew ciyal ji me re dibe wesîle. Em wê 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 Helincê wê cî Em ji xwe re dikin dil û xwe, çavê xwe, mêjiyê xwe. Îro her çar her jinek bi hêsrekî, bi giriyakî, berxwedaniyekî berê xwe dide Helincê. Îro we wek bi rengekî pêşengtiya Helincê bikin, em ê herin cî bûyerê. Serkeftin a me ye û bijî Serok Apo, bimre îxanet. Jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Hêza jin bersiva komkujiyan e. Navê min Cîhan Bozan e, ez ji bajarê Kobanê me. Te dî rast e her care di vê sirê, di vê wextê de, di vê mehê de sersalên nû ava dibin ji ber ku êşê me her kesî Ji nû ve em dinêrin êşek di dilê me de jan dide ye, dibe ye. Lê ji ber ku me komkujiya Helincê, komkujiya Kobanê, rast e pirranî komkujiyan çêbûn, em di her dere de ne hazir bûn lê em di Helincê û Kobanê de hazir bûn. Em dibêjin gerese va êşegana bi dawî bibin. Her carê ku va meha û va sire û va wexta dibe êşegê me nû dibe, ji ber ku em jî ji ruxmî êşegê û ji ruxmî her tiştî. Lê em jî hêrsê me jî mezin dibe, em jî li pê gelê xwe ne, li pê miletê xwe ne. Em di vê serê de, di vê wextê de her tiştî bi bîr tînin ji ber ku em naxwazin ti carî kesekî bêje Kurd bi tenê ye. Em ne bi tenê ne, her kes jî pişta me ye. Lê bes em dixwazin destî me Kurdan tevahî yek bê. Rast e binê niha bi hezaran milet ketiye hevdiyê. Kesî neyê hindirşewitî tê de tune. Her kesî êşekî xwe bi şiklekî ye. Lê em dixwazin dawî li va komkujiyana were, li va gela hinekî rehet jiyan bike, di nêv gelê xwe de, di nêv miletê xwe de, li ser axa xwe em dinêrine dawî nabe. Em jî wê çi ji me bê xwestin em li ser dest û nigan bine hetanî ku va êşega bi dawî dibe em jî heqê xwe û mafê xwe dixwazin. Lê îşela jî careke din va tişta dubare nebe ji ber ku êşeg e. Her kesî dayîk in, bav in, xwişk in, biran in, hevjîn in, zarok in. Kesekî va êşega nedî tune ye. Lê em dixwazin dawî li va êşana were. Heger se dawî jî ne çi bê xwestin em ê bikin heta em dawî lê tînin. Jin jiyan azadî. YPG, Êrîşa Rojava, bersiva dagirkeriyê ye. Jin e jiyan. Jin jiyan azadî. Leyla, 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 Leyla. Meşin ber bi Leyla, navê xwe danîn jinên ciwan. Jinên berxwedêr şehîdan rakin. Jina jiyana ji ber afirînera jiyanê ye. Şelaya berxwedanê ye. Maye qewmê kurd zeman, Naşikê û danayê topê zeman, Naşikê û danayê topê zeman. Kes ne li kurdin meye, kes ne li kurdin meye, Kurd jin dibin, jin dibe beta gelê ala Kurdan, Jin dibe beta gelê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sirikin xwînadiyan me danişand. Şehîd roj in û pêşeroj in sax in di dilê me de jiyan dikin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Leyla namire! Zehra namire! Hebûn namire! Yadê Emîne namire! Ne azadiyê bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelê me, jinên hêja, wekî win dizanin, berî şeş sala li vê derê, di vê rojê de komkujiyek li vê derê hate jiyan kirin. Di derheqî çar hevalên jin de, di derheqî çar pêşengên jin de, Di derheqî jinên ku pêşengtiya civakê dikirin, ji xwe wekî win dizanin, yek ji wan a hevala Leyla ya ku projeya jineolojiya wê danî û hîro bi hezara jin xwe di wê zanistiyê de dibîne, zanista jin û xwe perwerde dike û zana dike. Her wiha hevala Hebûn, jina ku di şerê Kobanê de rolekî xwe yî pirî mezin lîst, belkî her kesî dîmenê wê dîn, lê dewleta Tirk ew şerê ku bi sîng sîng ê ku bi madî bi menewî bi cesedî li hamber va lehengana nikanibû û têk çû, xwest di komkujiyeke bi vî rengî bi teyareyên xwe yê bê bê mirov va hevalna şehîd xistin. Wê demê binêrin hevalno, sîng bi sîng ti carî kesek nikane îrada Kurda bişkîne, îrada jina bişkîne. Her wiha hevalno, şehîd Zehra, jina ku pêşengtî ji Kongra Star re dikir, Jina ku di nava xebatê de bû 24 saetê xwe ji bo jina veqetandibû. Heval Zehra qebûl nekir jineke di hundir de kole jiyan bike. Tenê jineke ji bo anîna zarokan xizmetê malê. Armanca heval Zehra ku her jinek derbasî nava kar û xebatê bibe. Ew jî bû hedefa desthilatdariya mêr. Dîsa yadê Emîne, dayika ku mala xwe ji rêxistinê re vekiribû û xwest ku zarokê xwe hemêz dikirin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan.